Deqê dawî em pişta gerîla ne xwe gerîla û gel yek e. Dewleta dagirker e Tirk bi her bi her şêwazî bi şerî xwe bi dixwaze gelê Kurd qirkirinê derbas ke. Bi wek tê zanîn du sal bûn tu agahî me serok tune. Her dixwaze yanî navbera gel û dixwaze gelê Kurd ji fikrî rêber qut ji fikrî rêber Apo qut bike. Ji ber baş dizane ku va gelat fikrî rêber Apo de hatî girêdan e û bi vê fikrê jî wê heyanî dawî ber xwe bide wê azad jî bibe ye. Dewleta Tirk bi girtina Serok Apo bi bi wî be ku fikra Serok Apo yanî tenê di zindanê de were zindankirin lê fikra Serok Apo sînorên dewleta derbas kirin. Însan her derê azad kir. Xwe gihande her derê û bi fikra Serok Apo Gerîla ji xwe rêxistin kirî xwe gihandî va deran e. Îsa were qanî'eke, îsa were heqîqeteke. Na gerîla xwedê maf e. Xwedê maf e. Ekî gerîla serkeve, gerîla dibê xwedê heqeke, xwedê mafekî kurdan e. Ji bo mafê kurdan şer dike ye. Ne ji bo kurda tenê ye. Gerîla ji bo Rojhilata Navîn, ji Rojhilata Navîn ê bindestdar gerîla ji bo wana şer dike ye. Navê min Eşref e û ciwanekî Kobanê me. Silaveke min gerîla re heye û serkeftin jî zata ê gerîla ye. Û dûn jî me ema me bihîst gerîla dagirkerî çiyayê Kurdistanê ema reviyan. Ber gerîla reviyan. Yanî ti carî jî ema serkeftin jî zada tim ê gerîla ye. Gerîla ema ber gel ba. Ber gelê xwe û yanî em bibêjin ti carî ema naxwazê ema gelî Kurd ema bindest bibe. Yanî gerîla ema şer dike ne ber gelî Kurd.